Li Mosko paytexta Rûsya Kurdên Rojavayê Kurdistanê hejmareke mezin ji wan li Rûsya dimînin. Şahiya 8 Adarê pîroz kirin. Di wê şahiyê de çend welatiyên Kurd hene ku hevjînên wan Rûs in. Ew jinên Rûsî jî bi cil û bergên Kurdî beşdarî wê ahengê bûn. Kamîz Şeddadî jî çawa çû nava wê şahiyê ev vîtî amade kiriye. Civata Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi boneyê 8 Adarê ahengekî cejnane rêkxistiye. Jinê Kurd li her derekê, li her cihî, li cengê, li şoreşê, li strana. Xortên ji Rojavayê Kurdistanê hê di serdema Yekitiya Sovyetê de weke xwendekar dihatin Rûsyayê û gelek ji wan piştî temamkirina zankoyê venegeriyan Rojavayê. Lê ev aheng ji aliyê nûnerên nifşa nû an ku ji aliyê ciwanan hatiye rêkxistin. Em vira kom bîner û cejna jina pîroz dikin li Kurdistanê. Hemû jinê me Kurdistanê pîroz bê we we re dibêjim jin jiyan azadî pîroz bê li hemû Kurdistaniyan. Û ez bû du salan vê derê me û min pir hez kir ez hîro cil û bergî kurdî xwe kim û ez dixwazim miletekî bibîne û ew jî bînê min xwe kin. Gerek e em cil û bergê xwe kurdî ti carî winda nekin, em tûm vegernêkê û ez ji bo 8 Azarê pîroz dikim tevayî jinê me li dewletan, li Sûriyê, li Kurdistanê her derê. Pîrozkirina 8 Adarê û pêşkêşkirina diyariyan ji bo jinan ji mêj ve bûye nêrîtekî mayînde li Rûsyeyê. Di vê rojê de her jinekê herî kêm destegulekê wek diyarî werdigire. Hêro rû pir xweş e. Rû kijmaro ye. Em em jin ne bes em manê qiçko hînin. Ne bes manê em serûko mezin bikin. Em jin gi tiştî re ne. Em ji bajarê xwe re ne, em ji malê xwe re ne, em ji qişkê xwe re ne, em ji mêrê xwe re ne. Mêr vê jin nabe û jin vê mêr nabe taban. Ez îro rojê jina ye. Ez jinê Kurd hemû pîroz dikim. Ji me re ke jin wek jin Kurd ne em bên yani her sal bi me şa dibin hev şayê cem me tune em ne tune yani. Em li Rûsyê wekî dibên şmê em li hev kom bin em Kurd em hev din nas dikin. Zarokên me vê tiştî şên bin. Ji bo jina azadiyê azadiyê ez dixwazim serkeftinê ez dixwazim. Jin her her demekê her wextekê serbilind bê. Di nava Kurdên Rojavayê Kurdistanê de malbatên têkel jî gelek in û jinên Rûs di nava wan malbatên de xwe weke jinekê Kurd dibînin. Hêro cejna jina ye. Ez gî jin pîroz dikim, gî kurmancin, ji Rûsan. Jina gî dike ne bes bajarê Mosko gî pîroz. Сегодня мой муж решил меня поздравить. Он курд. Îro hevjînê min ez pîroz kirim. Ew Kurd e. Ji bo min 8 Adarê cejna evîn û buharê ye û ji hemû jinan re bextewerî, tenduristî û evînê dixwazim. Rûsya yekane dewletê ye ku 8 Adarê roja navneteweyî jinên kedkar lê weke roja betlane hatiye ragihandin û pîrozkirina vê rojê li Moskowayê ji bo jinên Kurd xwedî wateyekê giring tê dîtin. Kamî Şeddadê Rûdaw, Moskow.